Di bin dirûşmeya Komîn Garanteya Netewa Demokratîk e li Kantona Reqayê komxebateke di derbarî komîn û meclisan de hate lidarxistin. Di komxebatê de nûnerên ji komîn û meclisên her çar kantonên Reqa, Dêrazor, Minbic û Tebqayê amade bûn. Her wiha Hevserokatiya Giştî ya Encûmena Cibicîkar a Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê beşdar bû. Di komxebatê de çawaniya avakirina jiyaneke komînal û xurtkirina rola komînan hate nîqaşkirin. Her wiha mijarên weke pergala hevserokatî û aboriya komînal jî bûn mijarên girîng yên nîqaşa komxebatê. Me her çar kantonên Reqa, Tabqa, Minbic û Dêrazorê li gel hev hemahengî kir û di derbarî rola komînan de komxebatek li dar xist. Komxebatê dirûşmeya Komîn Garantiya Netewa Demokratîk e li xwe girt û armanca me xurtkirina hemahengiyê ye. Di vê komxebatê de mijarên weke komîn, komîngeh, hevserokatî, avakirina civakeke polîtîk û projeyên komperatîvan tên nîqaşkirin.